Apê Ebdulhelîm merheba. Merheba gelekî ser sera ser çawa. Saxî spas. Ka ji me re behsa ciwantiya xwe ya li vî gundî bike. Lehîn ciwantî me yanî nerî ji berê de ez feriyo bûm di ciwantiyê de. Hinkî ez ne wa wek hinaka kêflî bûm. Erê te fedî dikir. Na wele me negiçî dikir. Te got ez fediyok bûm. Hinkî wele cewabdar bûm. Cewab dida feqet hinkî yanî me. Di ciyê xwe de. Bê ez kevirê giran bûm di ciyê xwe de. Erê. Baş e Apê Ebdulhelîm. Niha qasa din digotin zarok naçin ber erd. Erdê we heye kes pê re mijûl nabe. Ew çi mesele ye? Rokê Ez û birayê min, birakî min hebû par rehmet ke. Em tev de çûbûn bexçe. Em çûbûn, min lê nerî got rab zibil bikişîne, min got welleh nakişîne. Em jî li ber çem in. Got roge bikişîne, min got welleh nakişîne. Tu ciwan î wê demê, tu hê gênc î ser xwe yî. Erê. Min got welleh nakişîne. Min got zê gişî çi toz û çî. Goro got va çem di ber me de her kutê xwe bavê çem. Tu ji xwe qayîl bûyî te digot cilên min qirêj bibin. Wele kir û nekir min çî kir got wele ez ê li te xînim. Min got wele tu li min xîne. Wele baxçe a firingiyê me wa bûne giştek. Min dî got got ez ê wele hat lê nerî ew jî hinkî Rehma Xwedê lê be sinirê wele yek bi min dada. Yanî yanî te te got zibilkişandin an lêdan xwarin zibilkişandin lêdan xwarin te got ciyê ku ez qirêj bibim ez lêdanê bixwim. Wele min dî yek yek bi min dada bi min vekir wele min xwe terp avêt hundir mişarê em divê mişar. Erê mişar mişara bacanê sor. Wele min mişar de derbekê dipelixand. Kuro gur gur rab ser xwe kuro gur rab nişte dibê rab wala kir nekir wala kir nekir min got wala zira nabe got bikişîn ma min lê nerî tevrekî din bi min dada û tevrê mere pê çap yek din bi min dada min xwe avêt a din. Şevanê nêja na Apê Ebdulhelîm dibêje tevr li min de yanî behsa ciwaniya xwe dike. Ew tevrê ku di ciwanî de lê diket yek ji wan li me bikeve em ava dinyayê naxwin em wê jî em wê jî parve bikin ewqas ewqas hişk bû ne wisa ye. Wala dîsa kuro rabe û bi ser û bi ser bide. Hat. Wala kir û nekir wala neyse yekî dinê min dana min xwe avêt a din. Mişara din me ew jî pellixa di derbekê de. Her tevrek û mişarek wê her. Erê. Wala xwe nema dibe. Feqet dê şiya jî ha. Yanî te nîvê bacanê sor ji xwe bi xwe re birin ye. Wala min di derbekê dikir pelixan wala ma Ya Rabbi ya Îlahî. Yanî Apê Ebdulhelîm niha qeyd bi taxim çûbûyî nav erd. Yani çi cil te bû ewqa bi qîmet bûn te digot ê qirêj bibin û ez nakişînim. Hinkî hinkî ji zibil zibil bû ha. Erê zibil. Zibil hinkî mere jê çî dibe. Êvarî ez nehatim malê. Ez nehatim malê ez hinkî çî bûm ez rabûm di paş va qîşne hene di wê dera de di paş wan de wê çaxê gund ne were şên bû. Ez di paş wan de ez veketim. Min guhdar kir û hat malê birayê min ji me mestir yek hebû. Ew jî rehmet çûyî çûyî ser dilovanê xwe. Wele wî nêmekê lê xwe got kanî ku diçû. Diya min hebû diya min Feqîrê û ka ku diçû, Helîm ku diçû û Helîm ku diçû û giştik neyse. Ver di wê de birê min li wî xist li ê dinê xist. Rehma Xwedê lê be her du ciya jî be. Wele çend heb pê vekirin li viya li viya û bi pê min ketin. Hatin ew lê neyî di nav kevira de û derê got vay vay vay. Yanî li wî xistin dû re jî hatin li te bixin. Erê îca hatin ne hatin îca li min geriyan. Wele ma neyse bi min dîsa dada zêde çî nekir bi min ve. Erê. Te bigota min lêdana xwe pêşin xwariye. Li nav erd min xwariye. Wele neyse ma Îca han ha ez diherim tu lê din ser mezilê wan. Ez dibê eselamu aleykum. Ez selamê li wan dikim. Tu lê çi û îcar piştî. Wanî ko tu lê dinere îcar bi wî heywala hinkî ez jî sert bûm dêmekî qey. Te ji xwe qayîl bûyî jî di heman demê de. Yanî li kêleka hişkbûna xwe te got ez fediyok im yanî kesekî çawa me ji te dît. Ne wisa ye te kesekî ji xwe qayîl bûyî ya wisa bibêjin. Baş e Apê Evdilhelîm em ji bo va parvekirinê te ji bo vê bîranîna te spas dikin dibêjin mala te ava. Mala we jî ava be. Li wan jî bike ciyê wan bike cine. Xatirî te. Xwe ser çavê min ser serê min.